Arda Güler li Spanekî futbolê ye. Mem Ararat stranbêjekî Kurd e. Kom müzik saziyeke müzîkê a Kurdan e. Hiqûq ê herkesî ye. Çi eleqeya wan bi hev re heye û em anha çima qeleban dikin, em ê divê vîdeo xwe de hinekî li ser meseleyê bisekinin kerem bikin. Em pêşî ji Arda Güler dest pê bikin. Arda Güler 2023 de ji Fenerbahçeyê tîma Tirkiyeyê transferê tîma Real Madridê bû tîma Spanyayê. Li Spanyayê du tîmên herî mezin yek ji Real Madridê adin Barcelona ye. Real Madrid li Ewropayê di nav deh tîmên herî mezin de ye. Yani yek ji wan e, ne di nav pêncan de be jî teqet di nav yên dehên herî serketî de ye. û Arda Güler ji Fenerbahçeyê transferî Real Madridê bû. Dema transfer bû, di nav peymanê de jêra dibêjin bi Tirkî dibêjin satış opsiyonu yani opsiyonê firotinê xaleke xistin nav peymana wan. Fenerbahçe ji Real Madrid de got eger ew ji bo tîmek din bêfirotin bi buhayekî din zêdetir, sedî bîst wî pereyê tu yê bidî min. Çima? Ji ber ku Arda Güler lîstîfanekî gelekî ciwan bû û serketî bû, îhtîmal heye ji Real Madridê here tîmek din bi pereyekî hê zêdetir. Ne ciwanin mimkûn e hêv pêş bikevin. Helbet mimkûn e têk jerin ew jî tiştekî din e. Loma jî di transferên wisa de opsiyonekî wisa dixine Fenerbahçe jî ew opsiyon xistiye. Li dinyayê mînakên wisa hene. Mesela Kevin De Bruyne ji Chelsea transferê Wolfsburgê bû. Chelsea xalek wisa danî eger here tîmek din beşek ji wê pereyê tu yê bidî min. Kevin De Bruyne lîstîfanekî serketî bû ji wir çû Manchester City ji pereyê wê transferê Chelsea 10 milyon euro ji wê opsiyonê pere girt. Mînak ne ev tenê ye, mînakên din jî hene. John Stone anha lîstîfanekî Manchester City ye. Di Barnsley de dilîst, ew transferê Evertonê bûn. Dema transfer bû tîmê dîsa xalek danî got tu bifirojî tîmekî mezintir bi buhayekî mezintir sedî pazdeh a min e. û Evertonê dema bi pereyekî gelekî mezin firot Manchester City, tîma wî ya pêşî Barnsley 7,1 milyon euro ji wê opsiyonê pere girt. Xelq peymanên wisa çê dike. Loma jî ew peyman bo wan her encama serketinê ye. Îcarê li cem me çawa dibe? Li cem me wekî anha nîqaşa Mem Ararat û Kom Müzîkê tevlî hevî çê dibe û her yek tiştekî dibêje. Çi bû? Em pêşî nas bikin ji bo yên ku nizanin em bêjin. Mem Ararat sala 1981 de li Dêrikê hatiye dinyayê. Dema sal hat 2019 salî bû. Dema sal hat 2010 êdî 29 salî bû. û wan deman êdî hêdî Mem Ararat dihat nasîn. Bi tembûra xwe derdiketin konseran. Bi vî awayî Mem Ararat hinekî din pêş de çû. Wekî ciwanekî futbolîst. Albûma xwe ya yekem di sala 2013 de ber bi dawiya 2013 de bi navê Kulung, Ewr û Baran ji Kom Müzîkê derxist. Albûma duyemîn 2016 de bi navê Kurdîka ew jî ji Kom Müzîkê derxist. Tam jî mesele ev e. Baş e Kom Müzik kî ye? Kom Müzik kompanyekî Kurdan e. Wekî
kompanyayekî nêzî navenda çanda Mezopotamyayê yan jî em bêjin Şirîk helbet nefermî di salên notî de dest bi xebatê kir. Fikir pêş ket çima ji ber ku gelekî komên navenda çanda Mezopotamyayê hebûn û divê albüm derxistana dest bi xebatek wisa kirin not û heftan de kom müzik bawekî fermî vebû. Kom müzîkê ku aniha 2026 e di van nêzî 30 salan de gelek albüm bi sedan albüm weşandin. Wan salan komên navenda çanda Mezopotamyayê gelekî popüler bûn. Kom müzîkê di serî de di destpêkê albümê wan derxistin û firotin. Albümên Koma Amed, Koma Agrêjiyan, Koma Azad, Koma Gulê Xerzan û her wekî din. Tenê ew helbet na. Kom müzîkê mesela albümên Xelîl Xemgîn çap kirin. Li Ewropayê Xelîl Xemgîn, Diyar hunermendên din helbet karê müzîkê dikirin, albüm çap dikirin lê ew albümên wan bi awayekî rehetî li Tirkiyeyê li Bakur nedihatin belavkirin. Kom müzîkê ev yek kir. Albümên wan çap kirin, belavkirin. Wekî din çi kir? Mesela albüma Karabetê Xaço. Wekî din mesela albümên Aramê Tigran. Mesela arşîva albümên Mehmed Şeyxo, albümê Dilovan, Diyar, çi zanim gelekên din çap kirin û gihandin müzik hezan. Kesên wekî Mem Ararat ku nû dihgîhîştin û serketî bûn jî yan jî stêrk îhtîmala biriqîna stêrka wan hebû jî serî li deriyên kom müzik didan. Wê çaxê hê mecraya dijîtal wekî YouTube û Spotify û tiştên din tune bûn. Wan kesan hemû tiştên xwe didan kom müzîkê. Kom müzîkê ew çap dikirin, hinek kes wekî Mem Ararat pêş diketin stêrka wan dibiriqî, hinek kesî pêş nediketin bi albûmekî bi sînor diman û yan dihatin hûn da kirin yan jî lokal diman. Mem Ararat jî yek ji wan bû. Mesela Mem Ararat bizaniba wê qada dijîtal ew xwast pêş bikeve û wê însan ji qada dijîtal pere kar bikin. Wê hemû peyman teslîmê kom müzik bikire. Yan jî Mem Ararat bizaniba wê ew xwast pêş bikeve wê hemû telîf teslîmê kom müzik bikire. Tiştek din jî ev heye kom müzik di nav kompanyên wê demê de ku hin kompanyê din jî hebûn ên Kurdan yek ji yên navdar bû belkî yek ji yên herî bandor bû. Çima? Ji ber ku derdoreke wê hebû li vê Bakur'a em dijîn û li vê Tirkiye em dijîn û îhtîmal hebû her kesê ku ji kom müzîkê albümê derxe li vê derê navdar bibe. Ji wê feyde digirtin gelek hunermendan. Ev ne eyb e, lê rastî ev e, ji wê feyde digirtin û bi wê navdar dibûn. Mem Ararat jî bi vî awayî bû. Wek me got ne eyb e. Lê axir mesele ev bû, loma jî her du albümên pêşî yên Mem Ararat ji komê derketin û girseya komê, girseya ku komê, müzîka komê, albümên komê dişopîne ji Mem Ararat gelek hez kir ji ber di nav ji ber stranên di nav van albüman de. Baş e kîjan stran hebûn? Em aniha li wan mêze bikin. Di albüma pêşî Qulung Ewr Baran de ku heman stran bi vî navî jî heye têde ew hebû Qulung Ewr Baran, Bîranîn, Dilşikestî, Evîna Biharê, Evîna Mem, Dil disoje, Kulîlk, Strana Bêdengiya dayîka min. Di albûma Din a Kurdîka de ev stran hebûn: Gazin, Xatir xwestin, Heyv, Zana û Andok, Payîz, Lorîka Cemîla,
hêvî evîna du çiyayan. Gelek stranên di van du albûman de gelekî bala raya giştî a muzîkê ya Bakur kişand. Mesela zana û andok hê jî dema cihekî tê gotin yan jî lorîka Cemîla dema hê jî cihekî tê gotin. Hema bêje hemû temaşevan li gel hunermend distên. Bi vî awayî gelek stran hene. Tam jî mesele ev e. Çima? Ji ber ku Mem Ararat hemû telîf wê çaxê teslîmê komê kiriye û anha dema li qada dijîtal wekî YouTube, Spotify û yên din de tê guhdarîkirin, ew pere rasterast heqê guhdarîkirinê rasterast dikeve bêrîka komûzîkê. Loma jî ev çend mehe ev mesele dewam dike. Herî dawî pazdeyê Gulana 2026an Mem Ararat vîdeoyekî belav kir û têkiliya xwe û komê bawayekî xurt kir. Heman rojê parêzerî wî Şêxo Filîk ku di heman demê de nivîskar e, daxuyanekî berfireh belav kir li ser X'ê. Têde dibêje çend caran wan têkilî danîye, gotine em ê li we vegerin, paşê venegeriyan yan jî vegeriyane, axir li hev nekirine. Komûzik îddia ne ku îddia dike, dibêje telîf destê me de ye. Ew jî bê yekê dizanin wê çawa be anha di van rojan de qada civakî, tora civakî li hev ketiye. Hinek wî alî digirin, hinek wî alî pê digirin. Û roja hevdeyê mehî yani piştî vê bi du rojan komûzîkê jî daxuyanekî nivîskî belav kir. Ew jî qala telîfek dike û dibêje em dikarin li hev bikin. Lê ew jî hin tiştan dibêje gor xwe. Tam jî mesele ev e. Dema tu telîfê, hemû telîfê bidî cihekî, tu nikarî wê telîfê bi paş ve bikişînî. Hukuk li Tirkiyeyê ev e. Şertên bi paş ve kişandinê hene. Eger ew şert çêbû bin. Mesela te telîfekî dayê, ew telîfê te gelekî xirab tê bikaranî li hemberî yên hember, tu serî bi noterê îkazê dişînî, serî li dadgehê didî û meseleyê belkî hel bikî, belkî telîfê bi paş ve bigirî. Ev rê jî rêyekî gelekî dijwar e. Aliyê Mem Ararat xwestine komûzik telîfê bide wan. Komûzîkê jî xwestiye navbeyinekî bêdîtin. Lê her li hev nekirine û wisa dewam kiriye. Loma îro qada tora civakî tev li hev bûye. Her yek wî alî digire, her yek wî alî digire. Wê çawa be? Wê hinekî din jî dewam bike. Baş e divê çawa ba? Mesela komê bigote tamam em hemû telîfê teslîmê we dikin. Ev jî rêyek e. Lê kom jî çima teslîm bike? Alî din Mem Ararat dibêje albûm bi pereyê xwe çap kirine. Erê lê wê çaxê tu em bêjin tu ne navdar bûyî, belkî bi xêra wê tu navdar bûyî. Ev jî heye. Yani divê mirov navberekê bibîne. Mirov çawa bibîne? Kurd bi sedan salan li ser vê axê her bi pirsgirêk bûn. Lê dema pirsgirêkê wan çêdibû, nediçûn dadgehan. Tiştên nivîskî di destê Kurdan de tune bûn. Çi dikirin? Ew mesele nava xwe da çareser dikirin. Çawa çareser dikirin? Li her gundî, her navçeyê, her bajarî miheqeq kesên ku her du alî jî goh didin hebûn. Mesela rûspî hebûn. Û diçûn serî li wan didan, ew rûspî diketin navberê û mesele çareser dikirin. Mînaka me ya îro de bêyî ku em bêjin ew qas xerecir çêbe. Madem we çend caran bi hev re xeber daye û çareser çê nebûye, çareserî çê nebûye, hûn çima ji kesên ku xwedî gotinin napirsin? Mesela ê min ev tê bîra min. Kî ne ew xwedî gotin? Mesela Mem Ararat li şiwan perwer bigeriyana û bigota pirsgirêkek min a wisa heye.
Mesela li Xelîl Xemgîn bigeriya bigota pirsgirêkekî me ya wisa heye gelo hûn dikarin bi komêra têkilî deynin û meseleyê çareser bikin. Mesela mem aratet bi xwe li Amedê dijî li mebûsên Amedê yek bigere mesela yek ji wan Serhatê Dem Partî bi xwe parêzer e yan jî em bêjin Sezgîn Tanrıkulu ew jî parêzer e ji CHP. Mesela li wan re bigota pirsgirêkekî me wisa heye gelo hûn dikarin alîkarî bikin ku em çareser bikin. Mane Kurdan her wisa meseleyên xwe çareser kirine. Ma îla di nava tora civakî de em şer bikin. Helbet hê jî dikarin lehev bikin. Ne dereng e lê wê çawa be bi rastî jî ez nizanim ji ber ku her du alî her yek dibêje ez. Wekî gotina dawî ez bi xwe ji stranên mem Ararat hez dikim. Lê min rojekî ne çayekî wî xwariye ne çayekî kom muzîkê xwariye. Di vî warî de ez ne alîm e. Lê ez alîm e ku Kurd bi lehevkirinekî xweş, xweşik bêyî ku dilê hev bişkînin, bêyî ku canê hev biêşînin, bêyî ku me jî mijûl bikin nav xwe de pirsgirêkê xwe çareser bikin. Belkî ev jî eger hinekî din deftan heba belkî ev jî wisa çareser biba lê axir îro hatiye û bûye rojeva me. Ne tenê ev, gelek pirsgirêkên din di van pirsgirêkan de divê aliyên eleqedar jî bikevin nav dewrê. Mesela muzîkê be wek me got Xelîl Xemgîn, Şivanperver çi zanim Mîkaîl Aslan yanî kesên wisa mirov bixe dewrê. Ciyên ku em bêjin qada pirtûkan be wekî Yekîtiya Weşangerên Kurd çi zanim yanî yên bi vî rengî. Her rêyekî heye. Her rêya sêyem heye ku çareserî bibîne. Em hêvî bikin ev mesela me ji wê zêde dirêj nebe.